Doktor Selah Remmo dermansazê Kurd ji Qamişlo li gel min e. Doktor dem baş û bi xêr hatî em behsa krîza derman, bihabûna derman, peyda nebûna derman dikin. Sebeb çi ye doktor? Derman ewqas li cem we biha bûye. Çi dihêle derman biha bibe? Belê. Êvar bi xêr ez bin. Êvar baş. Kerem ke serçavê. Mamosta ji xwe tendirustiya insên ji tevî muhimtir e. Û ew tenduristî jî girêdayî ye bi gelek tişta xwe. Yek ji wana derman e. Belê. Bi rastî derman li cem me problemê gelek hene. Û tê bîra te berî sê sala te dîsa ev mewzû dîsa me guftugo kir. Rast e, tê bîra. Got problema derman li cem me gelekî zehmetiyê wê hene. Lê niha di vî wextê niha de tiştekî nû derketiye. Ew çi ye carê hikûmeta Sûrî nerxê dermên dolar bi 10,000 ji war hesab kir wextê ku tiştê ewelî ji derve tanî. Îro ro xiste 4.5. Xwediyê febrîqat bê exî te xistiye 4.5. Ma ême zenbê me çi ye? Em nikarin wilo kar bikin. Em dixisirin tê de. Divê ji me re bilind kê bixê duaf yanî du cara lê û ev jî zehmet e ser milet wed'ê wed'ê aborî nexweş e alem feqîr e û û li cem me erê derman nebihaya bes bi nisbet ji kesê ku meaşê xwe distênê gelkî bihaya. Aha, baş e doktor. Bêhtir çi derman biha bûye? Bêhtir dermanê ku biha bûye çi cure derman e? Belê. Mamosta du nûê dermên hene. Dermanek heye ê wetenî em dêjinê ê ku em çê dikin. Ê welat vê dê febrîqê vir çê dikin ew ne gelkî biha ye. Û dermanin heye evê ku îstîra dikin ji derve ew ti cara Kesê nexweş wê nikaribî bikirê bi vî rengê hana. Weke te gotî 10 dolar in, 15 dolar in, 20 dolar in. Weke nemûne ez ê mîsalekê ji te re înim. Belê kerem. Meselen Trivîstal dermanê Dofaston dermanê pîreka 6 dolara ye. Dermanê kolon bi nûh û nîva ye. Bexn hene 50 dolarî ne. Yanî zehmet e. Dermanê kilî heye bi 65 dolar e. Ê çandinî. Ê ev navê çawa kesekên Sûrî jiyan heyî wê çawa bê? Yekî nexweş bê wê çawa bê? Doktor, La hewle lehu. Doktor Salah, çima hûn bi dolar dihesibînin? Sebeb çi ye bi dolar dihesibînin? Yani xelk Dermanê ji derve çi dermanê ji derve tê bi dolara hesêb dikin, dixine Sûrî û difiroşne me. Betîbar dolar cem alemê tune ne, ew seerên bi dolara û bi Sûrî dine me. Te nas kir. Tu zanî dolar 6,000 ye. Wextê ku 50 dolar bî 300,000 dikî. Fetasewir elbek derman bi 300,000î û meaşa 100,000. Rast. Ka wê çawa bibî? Rast e. Tiştekî din. Ev najî ev rasen ev rasen ser kê kî te'del watî ew kesê belengaz ew ê nexweş te'del lêtî. Te nas kir. Û roja îro memel tev sekinî ne. Ji bîstî heyvê ve memel nafiroşin. Û mexazinê me jî yanî debûyê me jî sekinî ne. Seydelî tenê difiroşin. Seydelî 10 ro 15 ro wê vala bin. Te nas kir. Ji ber hê ew hikûmeta Sûrî lev nehatine. Ne hikûmetê muwafeqe kiriye û ne wa razî bûna xwe daye û wa jî derman sekinandiye. Ê got te'delê tê Seydelî ye tehda madî û tehda dîl ê nexweş tî. Ji ber bi talî ê nexweş tehdelê tî. Dermanê xwe hûn bêtir ji kurd tînin dermanê biyanî yên derve. Ji Şamê tê derman. Bes dermanên heye ji derve tî. Ew jî biriya Şamê Doktor Sala ew jî dermanê ji derve dermanê ecnebî em bêjin. Biriya Şamê tê Rojavayê Kurdistanê yan biriya vê derê Başûrê Kurdistanê ji kurd derman tê cem we. Dermanê ji derve diriya Kurdistanê ve tê. Aha. Dermanê Sûrî îstîrada wê sekiniya. Ji berî sê heyva ve nema dermanek hat. Ji ber gelkî rixneyê biha bûne. Yani ji qiyas ketiye. Fetucarê Sûrî nema tênin. Berê hindik danîn. Îro derman tev diriya Kurdistanê ve tê. Heqa ne ji wî dermanî bê. Gelkî problemek gelkî mezin e. Bi xwe dermanê Sûrê jî dermanê Sûrê jî gelekî bi tesîr e. Meşhûr e ha tu baş zanî yanî li vê derê jî gelek kes dema ku diçine seydeliyan yanî dermanxaneyan dibêjin ka dermanê Sûrê bidin me. Yanî dermanên ku li Sûrê dihate çêkirin jî demekê dermanekî pir bi kualîte bû tesîra wê jî gelekî gelekî baş bû. Çi çi cure derman li cem we peyda nabe? Yê çi yê mehellî çi jî yê derve? Belê, berî 2010 dermanê Sûrî ji dihê pêş bû ê di welatê şerq de. Berî 2010. Piştî 2011 ew kualîtêta derman nema heye. Yanî ew dibêjinê de madda feal, substances active, madda ku dikevê dermên de esasî hindikî dixinê de, dibêjin dibê me re zehmet e wextê em bixinê rexnê wê gelkî wê biha bî. Fa em kêm dixinê de. Ya di dua kontrol nemaya. Ew kontrola ku ser dermên berê hebû ew tişt nemaya. Yanî bi kurtî zê bêjim fewdak ne rast heye, ne tebîî heye. Te nas kir? Xetera doktor ew. Yanî eger kontrol, quality kontrol yan jî li ser dermanan tune be tiştekî pir xeter e ev. Walla bawer bike kontrol ez dibêjim bi derb kêr nemaya. Bes hikûmeta Sûrî dixwaze derman çêkin çawa çêbikin elmuhim di sûkê de hebî. Kualîtêta wê çawa bê, bi çi rengî bê, çi tê de hebê, xirabe bê, ne xirabe bê ew tişt nema heye. Yanî bi erebî dibêjin mexber muraqebti dewa tune ye. Ew tişt nema ye. Li cem we çi derman kêm e niha? Bêhtir kêm e û daxwazî li ser heye lê derman kêm e. Belê, ew ji bîstî heyvê heta niha 70% ji dermên kêm e. Ji ber febrîqe sekinî ne te. Dermên ne kar nakin, nadine nadine debûwa. Debû jî tev girtî ne. Saydelî tev tenê kar dikî. Ê deh 15 roja 20 roja wê vala. Xelas be. Li cem we li cem we bi xwe fabrîqe hene yanî şîrketên ku me'melên dermanan çêbikin hene li cem we li herêmên Rojavayê Kurdistanê. Li Şamê, li Sûrî. Na li cem we, li Kurdistana Sûrî. Na cem me tune. Dermanê me tev ji Humus û Laziqiyê û Heleb û Şam tê. Fabrîqe li cem me tune ne ebeden. Belê. Gelekî spas Doktor Selah Remmo dermansazê Kurd ji Qamişlo li gel me bûy. Mala mala te ava doktor ku te ev agahî û zanyarî Gelek spas. dane me. Şukran.